Vîrusa korona ça ku jiyanê astan kiriye bandorek xerab li ser çandinê û cotkariyê jî kiriye. Dawiya hefta borî ji bo du rojan qedexe derketina derve li 31 bajaran hat îlan kirin. Kesên ku derketin derve bi 3000 lîre jî hatin cezakirin. Hat ragandin ku cotkar û gundiyên ku xwestine herin erdê xwe bajon jî hatine cezakirin. Asker û polis cî kîja baxliyê ku be. Asker polis ceza li cotkara dibire. Em li aynetiya jorîn dehep kes cotkara ra ceza nevisandine. Li Qamişekê güwendere. Li Qamişekê ji heft kesa ra nevisandine. Çima çûne ser erd ka tişkî yani akıl mantıqa min negirt. Deja win wexta par bikin akıl mantıqa yekê kirt birajmira jî bê ez fehm bikim. Serokê Odaya Ziraetê a navçeya Yenî şehra Amedê Süleyman İskenderoğlu destnîşan dike ku divê cotkar li dervê qedexê werin hîştin. Wextê me awa traktör hat me ji îlaç tê. Ka wext traktör hat wî traktorê ji îlaç tê ektin dewlet neyê ez malê derkevim û wextê îlaç ez genim îlaç nekim û wextê hajotina Misirê ez Misir najom. Ka hêja ez wê pirs dikim em çi bikin? Virüsê serçavam qebûl dikin rast gere em giş tedbîr bigirin em giş diqatlî bin di nava me da 2 metre 3 metre bi hay serçavam giş qebûl dikin rast ama tiştek em dibên cotkar li malê dert keve traktorê siyar dibe herkes dere nav erdê xwe yek em her yek ji hev 300 metre 500 metre 800 metre em giş dûrî evin kes nêzî evtin herkes mala dere ser îşê xwe dere ser cotê xwe cotê xwe dert keve tê mala xwe. Rêz İskenderoğlu rehne dike û dibêje ku zevî ji cotkaran ra were qedexe kirin wê çawa havînê genim bidin ser bên derê. Ji me hem ji me di sosyal medyayê de hem de Twitterê de me Reîsê Cumhur Tayyip Erdoğan û Tarım Bakanê û waliyê me Diyarbekir û qeymeqamê me etîket kir. Ji wan re got mêze em li ser erdin em mecbûrî dajon. Em mecbûrî genim jî îlaç dikin, Misir jî dajon, pembo jî em hezrawî dikin. Em gere bajon. Pekî em vana nekin di sibê îro bajoyekî sibê ser bên derê mal were ser bên derê genim were ser bên derê bîçer tê kevnav pembo bîçer tê kevnav Misir tê kevnav genim. Süleyman İskenderoğlu dide zanîn ku hikûmetê pakêtek eşkere kir ku ew li 21 bajaran ji sedî 75 alîkariya diravî bidin cotkaran ji bo toxum û gübreya lê di nav 21 bajaran de tu bajarek Kurdan nîne. Gulherêmê çandiniyek zêde jî tê kirin. Boya çiftçiya paketkî amade kirin fakat em bibêjin 21 heb bajar kirinê Diyarbekir têtine, Urfa têtine, Batman têtine, Mêrdîn têtine yani vê ciyek cotkariya mezin lê tê kirinê em bên Adana lêtine, Konya lêtine ka viya kî kiriye yani van 21 heb welatê kiriye didiwan ya dayî toqa tê. Em bên dayî bajarê piçûk kirî dayî Baybûr tê herhalde. Van bajarê piçûk gişî em bên Baybûr qandê gundê metin û Hêja gotnekul Amed û navçeyên wê 4 milyon û nêv li erd û zevî çandinî tê kirin. İskenderoğlu dibêje ku dewlet alîkariya cotkaran neke wê cotkar nikarbin erdê xwe rakin. Hêja gotine li Amedê 43,000 cotkar di Odaya Ziraetê de qeyd kirine lê 38,000 cotkar çandiniyê dikin. Genim, Nîsk, Bembû, Garis, Misir li van zeviyan tên hilberandin. Ku alîkariya diravî nebe, Süleyman İskenderoğlu dibêje hilberandina îsal wê ji sedî pêncî kêmtir bibe. Li Amedê jî her sal nêzî milyonek ton genim tê hilberandin. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.